Piştî nakokiyên vê dawiyê yên di nava Partiya El Wehdê de, rêxistina Hewlêrê ya vê partiyê bi helketa 22emîn salvegera damezrandina partiya wan û her wiha ji bo cejna rojnamegeriya Kurdî çalakiyek pêk anîn û tê de hejmareke dîlan, şano û helbest jî hatin pêşkêşkirin. Dibe ku ev çalakî jî armanceke din li pey hebe yan jî nîşaneke din. Ew jî daxuyanîkirina ku heta niha tu nakokiyên mezin di nava vê partiyê de tune ne yan jî bi kêmanî di nava rêxistinên wê yên li Herêma Kurdistanê de tune ne yan jî kêm in. Mixabin van hevalên me wextekî gelekî hestiyar û teng de pişta xwe dane hevalê xwe. Di wa wextê ku pîlanek hinek partiyên Kurdî derheqê partiya me de meşandin, ewa jî alîkarî bi ware kir. Nahiya praktîkî ti tesîr nekiriye bes manewî tesîr li me kirin. Wek daxwaza me em dîsa vegerin li ser programê partiya xwe. Em nabêjin partiya me wê şaşitî nebin lê programê partiya me îstihdafa hemû rejîmên dagîrker bûn û şofînî unsûriyê. Tê zanîn Partiya El Wehdê ji salên nodiyan ve û heta niha giringiyeke berçav dide roja rojnamegeriya kurdî. Lê di heman demê de jî têbîniyên wan li ser televizyonên kurdî hene û her wiha li ser şêwaza karkirina rojnamevanên kurd. Ez roja rojnamevanê kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê pêroz dikim û li girtiyê binê zindanê jî pêroz dikim û li şervanên YPK û YPÇ. Û pêşmergên yên ku di di xeta di diya de ew sekine ez wê roje li wan pêrûz dikim. Em hêvîdar in ji van televîzyonê me kurdî yê ku bi kurdî diaxivin ku ku hinekî bi însaf bi wekhevî teamulê bi bûyerê me kurdî re bikin. Bûyerê me yê kurdan e, birîna we hemika yek e û kêfa me û canê me hemû yek e. Ji ber ku rojnamevanê me neynika me ne li cîhanê tevî. Çi ji bo roja rojnamegeriya kurdî be yan jî ji bo salvegera damezrandina Partiya El Wehdê be. Lê endamên wan yê Herêma Kurdistanê bi vê çalakiyê dan xuyanîkirin ku ew nakokiyên mezin heta niha di nav wan de çênebûne wekû tê baskirin. Tevî hemû problemên vê dawiyeyê di nava Partiya El Wehdê de, Lê rêxistina vê partiyê ya Herêma Kurdistana Iraqê xwest biriya vê çalakî û ahengê wê yekê dupat bike ku van nakokiyan tu bandoreke xerab li ser kar û çalakiyên wan nekiriya. Lê gelo heta çi astekê dikarin wisa berdewam bimînin? Di dema bê de wê bersiva vê bê xuyanîkirin. Şêrwan Mele Brahîm, Orient News, Hewlêr.